Mehmûd Hebeş ciwanekî 19 salî ye ji Kobanê ye ji aliyê Heşda Şebî ve hatiye girtin. Bavê wî Ehmed ji Rûdawê re dibêje, kurê wî berî 10 rojan bi qaçaxî sînor derbas kiribû, ji Rojavayê Kurdistanê xwestibû biçe Şengalê kar bike. Ji wê demê ve Heşda Şebî ew girtine û niha li Mûsilê di zindanê de ye. Bavê wî Ehmed Hebeş got, ji ber rewşa aborî ya xerab û zehmet û bihabûna kel û pelan û nebûna kar, kurê wî ji neçarî xwestiye biçe li Şengalê kar bike, lê ji aliyê Heşda Şebî ve hatiye girtin û niha di zindanê de girtiye. Ehmed Hebeş bavê Mehmûdê ku ji aliyê Heşda Şebî ve girtiye niha ji Kobanê li gel min e. Kek Ehmed dem baş bi xêr hatî. Niha rewşa rewşa kurê te çi ye? Dilbixwîn. Baştir. Niha ji min re behs bike kurê te çawa hate girtin? Çima hate girtin? Mamoste me kurek şand Ku here Şengolê di wir re derbasa Kurdistanê be, ku here ji xwe re bişuxulê, leno cem me wed'î te'ban e, cem me çikî şuxulî zehmetî ye. Belê. Hûn kengî pê çawa hate girtin? Ez nizam mamoste ew ê Xwedê xeraze têlefûna min kirin ku kurê te li ser sînorê we tê girtin li cem Heşd Şebî ye. Aha. Kesek pê re hebû dema ku hate girtin? Dema ku hatî girtin ew yew du kesan in, Xwedê xeraze jî hatine girtine. Aha. Yanî xeraze jî bi xwe re anîbûn yan xeraze li vê derê bû dixwestin ser xerazeyê kar bikin? Na mamoste xeraze bi xwe re bîne ez ke xeraza min tune, tiştekî min tune, wedayî teban e kurik tu ji xwe re Kurdistanê bişixule. Aha. Çawa girtine yanî li ku derê girtine? Li Şengolê ser hudûdî sînorî Heşd Şebî hatiye girtine. Tema ez wê hêlê nizam, ez nas nakim. Erê. Kê ji te re got hatiye girtin? Yanî hevalê wî ku ji bo xerazê hatibûn gotin hatiye girtin kê ji te re got? Hevalê wî çar kes bûne. Sê hatine girtine, yek jî ji wan xelas bûbû, wayî têlefûne min kir, got ji te sê kes hatine girtine, kurî te jî têrê ye. Tu zanî li kurê te li ku derê ye niha? Niha ku ew birine ew ye. Hepsê Mûsilê. Hepsê Mûsilê. Qet te te muhawele nekir, hewl neda pê re biaxivî, deng bikî? Na min nikanbû vê re biwafiqiya me wela. Bes berî te di sêrya berê min ew re şor kir. Mamoste Reşîd re. Reşîd Elîcan. Erê. Ew işte me bangê xwe kire munezeman, me kire munezemê hiqûqil însan ku va zarê me ku darine hidûda têne girtin û hepsê de ji bo wan tişkî kar bikin ku va zarêna pir zilm û zorê nebînin ku werine berdan. Xebera te ji wê demê de jî tune yanî ji dema ku hatiye girtin xebera te ji kurê te tune? Na kek Dilbixwîn xebera min jê tune wala. Baş e Ehmed kesekî te li vir tune li Kurdistanê yan jî li Iraqê ku bikaribin pê re deng bikin? Yan jî hamî bigirin? He he kek Dilbixwîn. Kek Dilbixwîn maleke xwişkê min e li wê derê bû elisos here ziyara wê derê û jê re şixul mixulekî bibîne ku ji xwe re bişixule. Aha, yanî dixwest were li vê derê bişixulê lê negihîştiye vê derê li wir girtine. Yanî çima min girtine negihîştiye Kurdistanê. Aha, min xwest bizanibim qet kesek heye çûye çûye cixarê ve nexwî baş dibe ya. E tamam me vemiro. Aha, derdê te pir in zanim kurê te hatiye girtin tu ji qehra belkî cixarê vedixwîne. Wellahî nava derdî min zarê Kobanê kî zarê min in. Me pir êşek dîn li ser sînora ser hidûdan aveyekî dere yanî ji ber wellahî wedî tehbane alem yanî bes karekî şixulekî bibîne. Ê li wir kar tune bû kar bike kurê te. Wella kek Dilbixwîn kar tune ez xwe salekê rûniştî me û nisaxim nigê min jî diêşên me got belkî kurik here ji xwe re bişixule. Û dilî min rê aşte kurik hate girtin. De hêvî dikim were berdan bi van bi riya vê yanî vê programê eger rêxistinên yanî bikaribin alîkariya kurê te bikin. hebin yan jî li vê derê hinekê te hebin avukatekî bigirin, parêzerekî bigirin ku bikaribe belkî dawa kurê te bişopîne. Kek Dilbixwîn kesî min li wir tune. Yanî kesî şopê kurê min kevê tune. Em bangê xwe dikine Munezemeyê Hiqûqil Însan, em bangê xwe dikine însanê rind e bînê we ku ser me deng kin ku çi bikin, elmuhim munezeme ne, kesî min li wir tune wela. De gelek spas, hêvî dikim were berdan û xwe bigihîne vê derê Kurdistanê. Zor zor spas. Ehmed Hebeş bavê Mehmûd ku ji aliyê Heşda Şebî ve hatiye girtin û niha li zindana Mûsilê ye, ji Kobanî li gel min bûyî. Zor spas. Ez ji te spas dikim û siheta we xweş, siheta ku ey însanî rind ji bo feqîr û fuqara bişixule, siheta wan giya xweş. Xweştir. Gelekî spas.